اما یکسر از بپرسم نه شر د آسته که هر جور ده بردوام دکل باشوری کردستانی و برخودانه که پر مزنجیه هی تبع هفته نویس خود جب تایبتی بالایک شان دوسر yani helvesta gele kurdu helvesta hezin demokratik Türkiye kuvvet ittifakı kedina beravan u tevgerin Kurdan dahi tab taybeti wener xandı bu le müjareke ku taybeti tedesişan kırı bu vakit tamaşa tekirin yani الوی شر اریل و دریل برخودانه اریل و دریل برخودانه کی مازن هيا روزانه جنازه جهرمه درد کevin لیل همبری ویجی به هلوستی که آنگو بدنگیه کی ده باوی از خواستم تویا شیرو yani temaşekirini birasti ve به هلوستی من نشان ندا temaşekirini ve tişteki ne eğrenici من نخست نشان بدم çünkü temaşekirini taybete tabi taviya nefise de من ve tişte bu çapemeniya Kurdiji bi taybet çapemeniye berxuder mibkarani yani evin kur lidiji devleti be helvesteki baş radwestin be helvesta ve çapemeniye jim greda çıma çünkü bavariye kusahe ve tişta meberejidi pricara gel usa baverdike ku ve gerilla şerbeki ve hemu tiş çare serbebe yani devlet Türk ne kadar zora gelir. Yani barekil sermile xo nabine. Barekil sermile xo nabine. Böyle rahatiyeci temaşekirini vek pişkiriyek dibine. Yani xudnav meseleye de tam nabine. Yani ev tişteki hurgiliye biraz tici lazım merif serraveste. Çünkü tişte rast ebe. Jahaşte uçara verdi Bakuriye Kurdistan'ı şereçekdari heye. Despêka şereçekdarî jî em hemû jî dizanin ku şervanên gelê Kurd herî zêde çil-pêncî şervan bûn. Yani ew çil-pêncî şervan îro çar beşên Kurdistanê û her wiha li tevayê cîhanê tedaxulî milyonan dike. Yani milyonan insan derdikevin bertekên xwe nîşan didin yan jî bi rengekî piştgiriya xwe nîşan didin ji vê şervanan re bes heta niha mezin bûye fakat êdî mesela hatiye wê merheleyê ku merheleya çareserî çawa çareserî jî bi du aliya berif dikare bifikire yani devleta Türk çareseriya xwe çawa dibîne di tinekirinê de dibîne yani divê ez lazim e tabii ez lazim e ji nû ve jenosaydekî pêk bînim wekî sala 1915 çawa min vê tişta têk bir û heta niha jî min anî ew sîstema takekesî ya Türkperest min qayîm kir lê li vir ê asteng ji min re Kurdin enikarim wan brengeki hatta noha Türk bikim ji ber wê yekê lazim ez wan tune bikim yani hin caran belê navber danûstendin kirine tişmiştedin kirine fakat di bingeha xwe de ji wê mejiyê xwe xelas nebûne eger ji wê mejiyê xwe xelas bana hatta noha em bêjin opozisyona ji nav vê devletê derketiye ew dikaribûn siyasetekî sedema ku ji vê hişmendî rizgar nabe çiye gelo hebûna xwe li ser wê yekê daniye çünkü ji împaratoriyekî mezin hatiye em bêjin ji seda Çînê bigire heta Viyanayê nizanim ji Afrikayê bigire heta Sîbiryayê tu erdekî nemayê ku dagir nekiriye talan nekiriye o ji wir hatiye 1920 de gava parlamento vekiriye ev parlamento jî yani îro em dikarin bi awayekî eşkere jî bêjin hemû kes jî vê yeka dizane devleta Türk qebûlna saya Kurda da vet işte pek ali yani li Kurdistanê jî li hember dagirkeriye gel Türkiye'nin peşveri yê deme şerekî li hember dagirkeriye çêbûye ama piştî sala 24 siyasetekî din guhertiye xwestiye ew bermayiyên Osmanî di destê wî de bimîne ji bo wî heta niha xwe parastiye îja ev çend salên dûmayî jî ev carekî din dest bi berfirehkirina
Alha Osmaniyan pek tine yani duhazı bu siyaseta nev Osmani ev helvesta xuya misaki milli carekidin tamam bıkı de 7 sal ya peymana Lozan'ede. Yani jve hişmendiye xalasla be ica ednav devlet eden bejin be hişmendiye nev Osmanlı ji tevna gerin ev ji duhazın ve hebuna ve devleti bir parizin yani çiğdi bir devlet ser esas axuya 1924 çava embejin hatiye bin damezrandın o piştüyüce hatta nuha embejim çi siyaseti hatiye duhazı büve siyaseti berbi peşve biçe icat divir de ev bir yekdengi tevdigerin lehember cudayın li Türkiye ve Bakuriye Kurdistan'ı. Divir de astxwazim taybeti tam ji divir de çünkü de ser 100 sala biz tu yekê de piştî 2000 salê 2000 devlet hatekin ki jî ewa xwe guhert yani çavê her kesî lê bû ber bi komareke demokratîk ve biçe. Divira de rola aliyên çepkir, aliyên sosyalist demokratîk gelo de nêzîkatiya wan da ango de tevgera wan da çikêmayî hebû ku hişt ango rê li ber vê desthilatiyekê wiha dijwar vekir. Yani o mesele ki biraz pir derece belki vaşalın mücari ve gredayı bejim yani sistem gaba xulser esas ki damezran hemur rengin xoji bi gor xu damezran yani kem kes jinav ve sistemi derketiye biraz tiji vek çepkire ki rast vek sosyaliste ki rast yani vek Müslümane ki rast Müslümane ki liberale ki rast tevgeriye. Fakat praniya ev derdorên ku bi devletê re tevgeriyane mesele devletê de hemû wek hev fikrîne yani çepkire sosyaliste lê fakat gava mesele bi mesela Kurda yani jî pirsa Kurda xweş devletê cudatır nabîne yani îro dikarim dihan partî navê an bijmerim ku xwe kompozisyon ya TKP'yanu, ÖDP'yanu, nizarim edinacı yani rast demokratın peşverunu ama hebuna xub hebuna devlet eve giredin problem eve kim ali mesela iro eve ku embejim bi prani be HDP re tev digerin ev dvi waride cuda difkirin le fakat evci ev heze ku karbin guherine ki mezin tevay Türkiye bkin tüne yani karkerin Türkiye ne buan rene embejin belengazu ne çaren Türkiye ne buan rene evci siyaset ede xubrenge ki siyaseta kurda ve giredani yani belki bandora oan lalidin zedetir bana iro ve revş bu goriya. Problem de burada piçekci eve yani icap pişti Erdoğan cihat mesela Erdoğan despek edi embejin nevek irobu çima nevek irobu çünkü ev devlet dijberi avici dikir brengeki net xwest evji iktidar edebi peşille digirt İca ev çekir ev vek liberal demokrateki liberal tevgeriya bere xuda velaten Rojava yektiya Avrupa u burada embejinde der hak pırsa Kurdi du dersi bede hint işte dinde hin siyaseten juda pekani çünkü bingehayı ne xurt bu tuxast bingeha xuş xurt bu ki le pişti ku bingeha xurt kir pişti xurt kirda bingeheci dest bekir nav siyaset ediş xurci çekir nav devlet ediş xurci çekir istihbarat de emniyet de her vahat sermaye de. Hamu sadece sermaye de ci çekir. Pişti ci çekir. Tiştekiden hat serevi. Kürt HDP viş iktidarı birin. Evcar jiboku carekiden xur bikarbe bigridi iktidarı da ve devletlere ittifak çekir. Yani İro Erdoğan pişti devleti. Kalavetki kijan devleti. Devlet yani kurmur nemayı edi hem bu devletin yani bu devletlere yani bir Ergenekonu, MHP, Arteşu, Nizanım, Çu falan bevanre hem yanre ittifak çekir nuacil servanı. İro peveci pişti vici carekidin şereki mezil nehember kurda da despekirin. Ha dve heyamede tabi işte heri mühim. Yani ez naxwazim bê wê maneyê ku meriv nikare zora vê devletê bibe. Meriv dikare zora vê devletê bibe. Fakat devlet jî pispor lazım e piştî hinde salan
Eko ber xudidin ew jî pispor bin ew jî bi vê pisporê ew tevbigere. pisporî û rêbazên nû em tedvê em berdewam bikin lê em hinkî jî bala xwe bidin çalakî. Li deverekê jî li Dêrsimê ji bo ku cenazeyê Aysel Doğan oğur bikin girse hatiye rawestandin lê girse jî bi biryardar e ku bi her çi dibe bila bibe ew ê şehîda xwe ew ê şoreşgera Kurd li gorî anane li gorî bîr û baweriya xwe bispêrin axê niha nikaş têkirin di navbera girseyê û rayedarên dewleta Tirk de her wiha li Almanyayê jî çalakî wekî ku me got Berlînê dewam dike mamoste herî dawî dixwazim taybetî cenazeya Aysel Doğan bi taybetî do ji xwe malbata wê jî peyam dabû ku gotûn em ê li gorî rê û resmê baweriya xwe em ê wê bispêrin axê oxir bikin û her wiha bangewazî li gel jî kirbûn ku xwedî li cenaze derkevin lê em dibînin ku derketinê heye lê astengiyekê hemro çawa vêya şîrove bikin. Devlet ji hemû tiştê me tirsiyayî yani ji cenazê me jî tirsin, ji saxê me jî tirsin, ji nêrînên me jî tirsin. û bi taybet insanekî wek Aysel Doğan yani van salên dumahiyê de min Aysel Doğan nas kir di bîr û baweriya xwe de tund bû, hişk bû, bawerî bîr û baweriya xwe daniya û li hember dewletê jî ji salên heştê û heta niha çendîn car hatiye girtin, hatiye zindanî kirin jî berxudaye û her yek saniyeyekî jî li hember dewletê xwe bêdeng nekiriye yani seknekî wî şoreşger heye, seknekî wî rast û durust heye, serî netevandiye. Tabii insanên wisa sembol jî bêguman ser civatê bandorekî mezin dikin. Yani gotinekê wê hebû do di cenazê de jî bi taybetî gotin dibe ez Kurdim, jinim, Alewî me, eger têr neke Dêrsimî me. Mirov divê çawa vêya şîrove bikin? Tiştekî din jî hebû gotinê yani dibe eğer mirin hebe ez tüneme, eğer hez hebe mirin tüneye. Yani evya jî bime nîşan dide ku birastî jî hem xwedî li kevne şopa xwe derdikeve, li nasnama xwe derdikeve, li ziman û çanda xwe derdikeve û hem jî xwedî li hebûna xwe li jimbûna xwe derdikeve. Yani di vî warî de însanekî şareza têgihiştî bû, doj cenazê jî diyar bû. Yani gava em bêjin li Almanyayê wî rê kirin însanên ku hatibûn gelekî wan min nas dikir yani birastî jî bi hirmetekî mezin bîstibûn ji ciyên dûr jî hatibûn. Îro jî ew kesên ku pêşwaziya wî kirine dîsa bi hirmetekî mezin hatine wan derna û dixwazin wezîfa xwe ya dawî ji şehîda Kurdistanê re bikin. Ev jî tabii tiştekî balkêş ama van tiştana jî dewletê ditirsîne. Devlet ji van tiştan ditirsi. Çima? Çünkü hebûna xwe ser înkara van tiştan pêkaniye. Yek ya du diyan her carê devlet siyasetekî daye berxwe ku me wan qedan diye êdî nikarin bêhna xwe bigirin, êdî nikarin dengê xwe derxin. Ew nikarin tiştek bikin, dawî li wan hatiye. Ja van tiştana jî bi me nîşan dide ku dawî li vê têkoşînê nehatiye, dawî li vê xwedî derketinê nehatiye. Ev tişt eşkere ye, tê dîtin. Ha îja divir de hestên nijadperest, hestên êrişkar, hestên dagirker ya dewleta Tirk carekî din derdikeve. Yani mixabin divir de ya herî mühim jî di tiştên wisa de êdî ehlak jî diwan dinemayî. Yani tu pîvanên ehlakî jî diwana dinemayî. Birastî jî li hemû cîhanê em binêrin di meseleyên wisa de dîsa pîvanekî ehlakî heye. Fakat di dagirkeriya dewleta Tirk de ew pîvan jî nemanin. Ne rê û rêbazên em bêjin dînê xwe pêk dînin. Ew tiştên ku li hember cenazeyan dikin. Tenê li vir yani ya zarokê insana nav qutiyên postê dişan dixwar. Belê yani rewşekî wisa kirin yani ew qas êdî sînor û barbarin sînor nehiştirin. Bawerî bi tu awayî buwan nayê lê lazim e bişkin.
o ekici civak lazım. Biraz civan tiştana bedine o kadar elbasın. بله گلک سپاس دمام قدیا سر دماغ خواجی کتن ما گلک سپاس جبو بشتریت جبو خاندن انت